Li Newroza Diyarbekirê polîs ji serê sibehê heta piştî nîvro rê nedabû xelkê ku tevlî çalakiyê Newrozê bibin û hin pirsgirêk li wir derketibûn pêş. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha Xecîcan Farqîn peyamnêra me li Diyarbekirê bi me re ye. Dembaş Xecîcan, ew pirsgirêk çawa derketibûn pêş û piştra reaksiyona xelkê çawa bû? Weke ku te jî destnîşan kir bi rastî jî pirsgirêka sereke ew bû ku kontrolê zêde a polîsa hebû ji ber ku yanî bernama Newrozê her salê saet di dorbera dehê dehê û nîv yazdî wan de dest pê dikir. Ji çar deriyên sereke ê cihê kontrolê ez dikarim bêjim ku bi sedan hezar kes li dorê bû ku polîs yek bi yek ser wan gelek kontroleke zêde li nav cil û bergê wan dinihêrtin ka hele rengên kesk û sor û zer an jî al û poster hene li ser wan an jî tune ne. Yanî bernama ku di 11 10 û nîv 11 de dest pê bike di dora saet sê de dest pê kir. Yanî her kesekî ku li ber derî mabû ez dikarim bêjim ji çar saetê zêdetir li bendê bû ku kontrol biqede û derbasî nav hundir be û zanim gelek kesên ku bi malbatî jî hatin tevî zarokê xwe bêzar bibûn piştî ew qas saeta vegeriyabûn. Lê mebesta polîs û helwesta polîs li gorî salê berê îsal gelek ez dikarim bêjim yanî bi dijwar bi ser xelkê de diçû. Ji ber ku yanî gelek kesên ku beşdar bibûn temenê wan ciwan jî hebûn, xort bûn, zarok bûn. Ji xwe Xecîcan em dê pirs di vê derbarê de bikira. Baroya Amedê li ser hesabê xwe yê medya civakî ragihandibû yanî banga azadkirina wan kiribû û dibêje nêzîkî 100 zarok hatine girtin. Di vê derê de girtina wan çawa dibe û ew Baroya Amedê dikare çi bike di vê derbarê de? Belê, bi giştî doh li gorî daxuyaniya Gerînendeya Ewlehiyê nêzî 300 kesî hatin girtin ku ji 74 kesê wan zarok in. Ev ya ji baro destnîşan kir û ez bawer dikim heta îro danê sibê 225 kes hatine berdan lê hê kesê ku nehatine berdan jî hene. Baro dibêje ku zarokê 11 salî jî di nav de heye. Ji ber ku yanî zarok in fam nakin rengê kesk û sor û zer destê wan de hebûn ji xwe emniyetê ji daxuyanî daye û dibêje rengê kesk û sor û zer nîşaneyên rêxistina terorî ne, mebest jî pkk ye û kesên ku slogan avêtine ji bo rêberê pkk yan jî sloganên ku li gorî komîteyê diyar nekiriye hemî kesa girtin. Ez ji xwe di weşana zindî de hevalê me Arîf Aslan jî di weşanê de bû û mêvaneka xwe ku dixwest pê re roportaj bike li ser cilê kesk û sor û zer ku cilên netewî naxwestin bikin sînor. Polîsan yekser wê ji ber kamerayê girtibû û biribû desteser kiribû. Helwestek bi vî rengî cara pêşî di sala 2012 de çêbibû Salih. Lê îsal bi rastî jî diyar bû ku astengiyek mezin heye naxwazin meydan tije bibe. Xecîcan bibûre ez axaftina te dibirim. Li Diyarbekir li tenê li cihekî Newroz çêdibe li cihên ciyawaz çêdibin îsal ji salên berê ferq û ciyawazî hebû. Yani ew kombûna ew qas xelk hejmareke mezin e xelkê li cihekî çiqas metirsiyeke ewlekarî jî derdixe pêş. Helbet, helbet ji ber ku 6000 polîs tenê li nav Amedê de ji bo Newrozê hatibûn erkdarkirin û ew bariyerê ku li dora Newrozê danibûn 5 kîlometre qasî ez dikarim bêjim dirêjayiya kela Diyarbekirê astengiya bariyere danibûn ku ji bo bi kontrol kesa têkin hundir. Do ne tenê li Amedê li navçeya Amedê jî pîrozbahî hebû. Yanî ev Kesê ku hatibûn ne ji erê gelek kes ji bajarên derdorê jî hatibû lê helbet kontrolkirina wê jî zehmet e. Û ji par vir de piştî ku îrada şaredariyê ketiye destê îdareya şaredariyê ketiye destê kayûman em dibînin ku polîs pir zêde li meydanê tije bû. Ev dîmenê ku ana xuya jî dike ji xwe salê berê çê nedibûn. Lê îsal helwesta wan bela tund bû kesê ku slogana jî davêtin yekser bi wan digirtin dibirin ev jî dikir ku ew kesên ku ji bo hatine Newrozê hêrs bibin. Yanî Ew girseyeka nêzî 500,000 ne mimkun e tu li wê derê kontrol bikî. Ne HDP dikaribû kontrol bikira ne jî polîsa dikaribû kontrol bikira. Ji ber wê sedemê gelek caran alozî derketin. Ji polîsa jî birîndar çêbûn. Ji xelkê ku beşdar bûbûn ji wan jî birîndar çêbûn. Û ji xwe ê ku bi destê wan jî diketin, ê ku destê wan de al hebûn, nîşane sembol hebûn jî mixabin piranî wan jî hatin desteserkirin. Lê ez dikarim bêjim ku Newroza îsal hem ji alî astengkirin hem jî alî aloziyê ve bi cuda bû û beşdarbûnê ve jî ez dikarim bêjim ku wekî Newroza 2013 û 14 û 15 bû ku tu zanî li wê derê jî nameya Rêberê PKK Abdullah Öcalan hatibû xwendin. Xecîcan Farqîn peyamnêra me ji Diyarbekirê gelek spas ji bo dema te. Spas xweş, xeber xweş here.